Pêşî seredana Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî bo Amerîka çend giring e Kurd lê serkêşeyên helawîstî û dûseyan yek bi yek rêk bikevin. Herweha giringiya hewlên Serokwezîran bo çareserkirina taybetî kêşeya mûçey pêşî cejna Remezanê ji Diktor Renc Mihemed bisporê serkirdayetiyê û rêxistinî dipirsim. Diktor gelek bi xêr hatî serçava. Carê pêşî nûke jî me amaje pê kir. Gava qeyran çêdibin hindek layanên pêkhênerên hikûmetê dê va qeyrana bi xwe bi kar înin wekî derfetekê bo kêmkirin yan jî bo komkirina dengan û pê xurtkirina pêgehê xwe yê cemawerî. Gava ku qeyran jî hate çareserkirin bi hewlên serokwezîran û tîma wî, êdî her ew layanên xwe dikene şirîkê van serkeftina. Tu vê çawa dibînî weke bisporekê serkirdayetî û rêxistinî? Belê, bêguman li cîhana evroke de û li dîv biwarê rêxistinê de her rêxrawek serkirdê wê demê kar dikit û hewl didit û bizavê didit bi wê çendê serxistina ew arasta stratîjî ya hatiye danan û li dîv wan pêşbîniya û wan bijinit bo paşerojê. Bêguman layanên opozîsyonê di nav wê rêxistinê de Hewlê didin şikistinê, şikistê bi wê planê deynin yan bînin, şikistê bi wê arastê bînin. Ji ber wê çendê ku em bêjin alternatîvê wan a ser bikevit bi wê çendê bi destveînana deselatê û û û em bêjîn karkirin li ser wê rêxistinê bi arastekî xirab. Belê evro ke li Herêma Kurdistanê de bi xweşhalî ve me serkirdayetiyeka pêzê hey li vijin û dîrdîtina wê ya ciwan û geşe evro ke şiyayne em li ser wê arastê neçîn bi xoragiriya cemawerê Herêma Kurdistanê û taybet hewlên rêzdar serok Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wê çendê Ku evê arastê çî çî em bêjin çî layanên dî karîgeriya xwe li ser nekin û bi şêwazekî baş bigehte armancê xwe. Baş e. Kombûna Îdaredana Dewletê ya doh şev bû yekem car bi amadebûna Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bo van kêşeyên Dadgeha Federal bi taybetî li ser hilbijartinan Çêkirîn bo Herêma Kurdistanê û nehêlana 11 kursiyên kotayan û biryara Partiya Demokrata Kurdistanê bo beşdarînekirinê bi vî rengî di hilbijartinan de mumkin e çi pêşhatekê li pey xwe bînîtin heftiyekê pêşî seredana Sûdanî bo Amerîka. Mumkin e ev kêşe çareser bît gelo? Dîtina min jiyana Evrûke an cîhana Evrûke zor ciyawaz e ji berî 40 50 sala û 60 sala û berê ji berî nûke. Niha ev peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê taybet serkirdatiya siyasî ya Partî Demokratî Kurdistanê li gel cîhana Evrûke de li gel serkirdatiyên siyasî yên cîhanî ew ê karîger li ser nexşe rêgeya cîhanê hemiyê Çî ew ew araste diyar nabin di nav cîhanê de ku karîgeriya wî negetîv bi di ser Herêma Kurdistanê. Bi mercekê eger hindî me serkirdatiyeka bi hêz hebit li Herêma Kurdistanê kar bikit li ser wê çendê. Belê bêguman evroke miletê Kurd a miletê Kurdistanî li Herêma Kurdistanê evroke pêtî vî serkirdayetiyek ye, serkirdayetiyek rasteqîne ku destberdarê mafên rewayên Herêma Kurdistanê û Kurdistaniyan nebit, ew ew zemane nemaye an ew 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 delîve nemaye bo em bêjin bo Iraqê ku dîsa ve sîstemê merkezî bisepînit. Ew dad ew biryarên Dadgeha Federalî ev gel ser astê cîhanê belav bûye ku çend zêdegaviyê hatî kirine ser mafên gelê Iraqê şilahekî û mafê Herêma Kurdistanê bi taybet. Bêguman lewra ev rûke em pêtîviya pêtîvî me gelek bi vê serkirdayetiyê heye taybet arasta siyasiya me û û hewl û koşişiyê rêzdar serokwezîran ku ev peyame gihandiye cîhanê ev rûke li Washington û li Washington ev rûke li Koşka Spî ev ecindahe hemî hatiye nivîsîn û çawarwanê rêzdar serokê hikûmeta Iraqê ne ev rûke biçite wêrê bêguman wekî hesabekê li gel wî bête kirinê bijînê ev rûke xalek û du û sê û çar ev e pêşêlkarî ne ev e şêwazê mehkema thewrê ye û ev e şêwazê karên xirab in ev e dibite kartekî bi hêz bi destê Amerîka de ku. Arasta Iraqê bi wê şêweyê bibit wekî bivêt. Lewra Evrûke çarçewê hevahengî li gel ew kesên Evrûke Iraqê bi rê ve dibin, divên ew fişare nekevte ser wan. Ew karta Herêma Kurdistanê ke bi serokatiya rêzdar Serokê Hikûmetê gihandiye Kuşka Spî, gihandiye Kongresmanêt Amerîka ku bêjtê Evrûke Iraqê berev vê arasta xirab biçit, Evrûke dibite kartekî Wekî sizadanê bo Iraqê. Lewra Evrûke Sûdanî wextê çite Amerîka çawerwanê wan xalên sizadanê dikit, nediçe çawerwana destxweşiyê û Baş e Diktor Renc. çend hewl bidit nermiyê bidin beramber Herêma Kurdistanê. Serokwezîran ji bo Washingtonê û kombûna wî li ser astên bilind hatiye encamdan. Tekezkirina Amerîka bo Kurdistaneke bihêz ji rûyê aborî, siyasî û heta emnî ve Mumkin e di vê seredana Mihemed Şîa Sûdanî hels û kewtê Iraqê li hemberî Herêma Kurdistanê bihête guhartin û ev zext û fişarên henê yên ku ji rûyê siyasî, aborî û heta emnî ve li ser Herêma Kurdistanê heyn bihêne guhartin yan jî kêmkirin. Belê. Belê, bêguman ev rûke em dibêjinê stakeholder an eshab el mesalih. Li Emrîka eshab mesalih heyn wate ne serokê Wîlayeta Yekgirtî ev rûke hukmê dikite li cîhana ev rûke. Meyê heyn kongresman, meyê heyn meclis niwabêt Emrîka, meyê heyn meclis encûmenê pîran. Eve hemî endamê wana ew çêkerê siyaseta Emrîka nin bo ev rûke û paşerojê. Çûna Serok Rêzdar Serokwezîran Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî bo Emrîka û dîtina wî êk li dîf êk li wan kongresmanat ewê da em bêjin endazyarê siyaseta Emrîka nin. Ev rûke nexşerêgeyekî ciwan û aşkira û gîrûgiriftê Herêma Kurdistanê digel Iraqê û li Rojhihelata Naverast hemî hatiye diyarkirin. Berêzan Çi çi guman tê de nîne li Amerîka biryar ne bi take kesî tê de dan. Biryar bi koyî bi dest bi cemaî ku ku karî tê te encam dan û tê te nivîsîn. Lewma ev rûke ew hewlên rêzdar Serokê Hikûmetê li Amerîka doke wek wêneyekî aşkira diyar bûye li Koşka Spî, puxteyek diyar bûye aya Iraq ev rûke çi dikit, çend gefe li ser Rojhilata Naverast, Çend gefe li ser Herêma Kurdistanê, ser pêkve jiyanê, ser wan kursiyê di kota cîhana evrûke ciyawaz e ji berê pêtiviya serkirdin siyasî yê di welatên evê di paşketî mîna Iraqê welatê dî vê çendê bizanin, vê arastê bizanin ku evrûke kargîrî û rêvebirin û stratîcî di cîhana evrûke de yê berpa ye, pêtiviya hemî layan em bijinê stakeholder hemî bêne berçavxwergirtin demê Dariştina her biryarekê her siyasetekê. Bêguman ev rûbe Dadgeha Federalî ya Iraqê van biryara a Iraqê bi rêka parey hemû kêşeyên bingehîn yên reîsî ji bîra xelkê Herêma Kurdistanê birîne. Madeya 140 e, ev e yasa bûdceyî ye hêjta nehatiye hemwarkirin, sal û nîvek derbas bûn zêdetir. Gelek muşkîleyet emnî ne, valahiya emnî ye, destûr e. Çawa serkirdayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê dişêtin, Iraqê neçar biketin û xwe ji biryarên nedestûrî û yasayiyên Dadgeha Federal qurtal biket, herwiha Iraqê neçar biket ji bo damezrandina Encûmenê Federal ku heykelê federaliyetê li Iraqê temam bibît. Belê evrûke li Herêma Kurdistanê gelek PTV hene. Yekê ji wan a yekrêziya navmala Kurdî û ji mêj e em vê çendê dibêjin û bedaxewe welê hatiye hindek li ser bes amade nebû di ser sifra hazir û ragihandinê de diyar kin ku pişikdar bûyne bes di waqî de vî şêweyî nebûye wek ewa evrûke em dibînîn. Serokwezîran, Rêzdar Serokwezîran ev ev çende aşkira kiriye ji berî çend rojeke ku pêtiviye eger hat û me biryarek da pêtiviye kes xwe lê xwe da nekit. Ew ew kese dê pişikdar bin, ew kesê hewl dayîn û pêkve kar kirîn bo serxistina vê çendê. Bi dîtina min ev rûke Herêma Kurdistanê pêtivî bi êkrêziyê ye bêguman, belê heger êkrêzî jî bi kar neyête ev rûke aşkira bûye li dev welatên zilhêzê cîhanê ku arasta Partî Demokratî Kurdistan bo jiyanekî em bêjin bextewerî û bo pêkve jiyanê li gel hemî li Rojhilata Naverast û li gel hemî pêkhatan fakterekî giring e bêt em ji bîr nekîn hindî Rojhilata Naverast Êm nahî bit û dîr bitiş gef û hêr hereşa û vana nabite firşarek li ser welatên cîhanê û zêdebûna koçkirinê ev e xalekî giring e. Ez bi dîtina min ew pêngavên serkirdatiya siyasî ya Partî Demokratî Kurdistanê û serokatiya hikûmetê ya Herêma Kurdistanê xalên here giring in û zêrîn in bo bo wê wê arastê ew arasta hemê xelkê Kurdistanê viyan. Bêguman mûçe û bûce xelk çaverê dikit. Xelkek li hêviya bi jêwî jiyana xwe ya serdem e nek jiyana taybetî ya berî nûke jî. Belê mafên Mafên rewayên miletê Kurd her takekê xudan wijdan ji bîr naket. Rast em hemî pêtî vî mûçeyî ne. Ez bêguman vê çendê dibînim. Di nav zanistê rêxistinê de mûçe yan em bêjin tewîzat yan bêjinê compensation rast e fakterekî serekî ye. Belê azadî yan jî pişikdarî di biryarê de yan jî xwerêvebirin li dumahîkê tê Yekemîn, di rêzbendiya yekemîn mafên rewayên takekesî di nav organê de nexasmet organa Herêma Kurdistanê hemiyê de. Bêguman xelkê me ebrûke rast e pê nexweşe demê mûçe gîro dibin yan jî bijî wî jiyana wan tê de guhartin taybet li vê jiyana serdemê ya ebrûke. Belê ruh û giyan hemî pêk belge li wê çendê ne Mafên rewayên xwe, azadî û serbestiya xwe wekî wek take wekû take kesekî li her welatekî di cîhanê hemî pêtîvî wê çendê de bi azadî bijîn û bi serfirazî û li jêr saya hikûmeta Herêma Kurdistanê û arasta siyasî ya Partî Demokratî Kurdistanê. Hêjayê Doktor Renc Mihemed bi sporê serkirdayetî û rêxistinî gelek spas Doktor.